Navê min Nesîbe Ciya Egîd ji gundê Celo me û gundê me elhemdulillah xweş e û tifaqa hevdû de ne û teziya bi hevdû re dirabin, daweta bi hevdû re dirabin, tengayekî de bê kêrî hevdû tên û ewil mala me li Celoka kevn bû, Celo xira bû sedê lê de. Hatine vê celokê teqrîben seh sal e ev celo ava bûye û elhemdulillah gundê me xweş e û em ser rê ne û tiştekê me yê me nîne û komîna me kêrî gundê xwe tê. Gundê me xweş e elhemdulillah û elhemdulillah min neh zarok hene pênc kur û çar keçik hene. Çar zarokê min ev hevala de ne û yek elhemdulillah ew li malê ye li dêrkiya mala wî û çar keçikê min hene du mizewc in du li malê de ne û elhemdulillah wed'ê me baş e û zilamê me û zarokê me ji xwe re dişoxilin. Feqa gundê me ezayê me gundiyê me kêrî hevdû tên heval û taziyê de jî bin yanî tazî bê dawet bê alîkariyê bi hevdû re dikin û elhemdulillah ti kêmayî me nînin tengayî bê alî hevdû dikin û navê çiyan 22 mal in du mal şivan jî hene 24 mal gunde ne. Û tiştekî dê li gunda nîne elhemdulillah. Gundê me xweş e û ti mişkilê me nînin. Zarokê me kêrî hevdû tên elhemdulillah alîkariyê bi hevdû re dikin. Yanî gundê hemû tev de weke bira ne alîkariyê bi hevdû re dikin. Û saeta we xweş e. Serkeftinê ji we hemû re dixwazim. Ez ciya Şehîd Dêrsim im. Ez ji gundê Celo me, hevseroka komînê me. Tişta tê alî me em dikin. Çi karî alîkarî bê, çi rêxistina gund bê, çi tişta gund werê xizmetê em dikin. Û em silafê xwe dişiyêne zarokê xwe ji derve re, ji xwe hêkê xwe re, ji birayê xwe re, ji zarokê me ji derve gundiyê xwe re ji hemû re em silafa dişiyênin. Û xwedê gundê me xweş e. Em alîkarin bi hev dû re û em tev de tev de xwe bi xwe ne kesî xerîb na me de nîne çend malek na me de ew jî yê me ne û em çûkê tev de mezin in Xwedê nekirî weke ezabê em tev de dirabin misaede bê bi çi karê xwe bê em pev dû re ne û taziya jî tev de em pev re ne û daweta jî em tev de ne û çi tiştê me bê bes zarokê me Xwedê gundiyê me ji zarokê me bêhtir alîkarin bi me re yanî em hemû tev de tifaqa me heye şikir ji Xwedê re elhemdulillah û Dewlet xwe serê xwe dê û YPK'ê û YBJ'ê em li ser lingan e û elhemdulillah tiştek ji me kêm nebû û erê bi Xwedê. Û ne ji bi xêra wa bane em ê ne li cihê xwe jî bane û me jî weke geleka baz daba ji cihê xwe derketiba em jî geyrî xeyrî xwe em ê mihacir bane em ê bi çol û çiya ketibane û elhemdulillah şikir ji Xwedê re û dewlet serê xwe dê we û em serkeftinê ji we re dixwazin û tev serketî bin û şikir ji Xwedê re û saya weke we û elhemdulillah tiştek ji me kêm nîne. Silavê xwe dikişênin ji ciyê xwe yê ji dev teve re û ji gundiyê xwe re, ji zarokê xwe re, ji xwişk û birayê xwe re û saeta we tev de xweş.